د سالڤەگەرە قۆمپلۆیا ئاناڤنەتەوی یا کو لە سەر ڕێبەر ئاپۆ هات چێکردن دە ساڵان و حیشتادە نهێ جۆتمەهێ ئەم ینی دوێ سالڤەگەرێت هەلبەت تشتێک و دەستپێکی ئەم بێژن ئەوەکو هەموو هێزێک و vê قۆمپلۆیت بەشدار بوونێت سەری دە دەولەتە تورکی و هەموو هەمکارێوێ شەرمەزار دکن و vê قۆمپلۆیە جارێک دنێ وەک ڕوڕەشیە ئا دنیایێ لە هەمبەری مرۆڤێکی کۆپێشەنگیە پرۆژەیەکی ji bo tevahiya mirovahiyê dikir em bi vî rengî binav dikin û dubare em dibêjin ku ji bo azadiya rêber Apo helbet em çawa ku ji sala destpêkê ve heta niha em xwedî sozin û bi biryarin ji bo azadiya rêber Apoya fîzîkî carek dinê em serlingane. Niha sebebê derketina rêber Apo ji Sûriyê helbet demekî dirêj rêber Apo li bêjin rojhilata navîn derketina xwe ya yekemîn ji bo pêşengiya bêjin doza gelê xwe û tevahiya gelên bindest li herêmê rêber Apo derketina a ku bêjin çêkir encam de salê du dirêj ê xebat û kedê ku li taybet li sahên Libnan û Sûriyê ji bo amadekirin û perwerdekirin ji bo dengê xwe gihandina a cîhanê xebatekî bêhempa li vê derê kir. Lê her tim rêber Apo li hemberî em bêjin xeteriyên pir cidî rûbirûma tehdîdên ê dewleta Tirkiye û em bêjin hêzên derdor ê ku kesayeta rêber Apo tevgera gelê Kurdiya ku li vê derê pêş diket yanî wekû tehdîdekî mubasher li ser xwe binav kirin û gelek cara xwestin ku em bêjin wek fîzîkî jî û aliyê siyasî de aliyê leşkerî de tehdîd hem li ser Sûriyê em bêjin çêbikin hem jî li ser rêber Apo mubasher ser kesayeta wî ku di sala nût û şeşa de jî muhawela ixtiyala rêber Apo yanî muhawelekirina ji holêrakirina rêber Apo li Şamê hat çêkirin. Esasen rêbertî got ku wê çaxê yanî hedef ew bû ku yanî rêber Apo ji ortê bêra kirin û komplo wê çaxê dest pê kiribû. Helbet ji destpêkirina a tevgerê de yanî bi hemû awaya çi ji hundir çi ji derve hewldanê ji ortêrakirina rêber Apo û ortêrakirina hereketa azadîxwaziya gelê Kurdistanê em bêjin hebû bi zindanî kirin bi em bêjin kuştin bi revandin bi hemû awayê şer çi şerê taybet şerê ê mubasher li hemberî endamên vê tevgerê ji destpêkê roja destpêkê damezrandinê heta girtina rêber Apo û heta roja me îro jî em yanî wek komplokî berdewam hebû. Lê di sala a nût û heşt de rêber Apo êdî ev xeteriyên ê li ser hereketê xeteriyên ê ku li ser em bêjin di şexsê rêber Apo li ser tevahiya gelê me ji nêzik vedî û helbet ev yanî xeterî êdî zîvirî bû xeteriyekî li ser dewleta Sûriya ku 20 sala em dikarin bêjin hemêza xwe ji bo rêber Apo bi şêwazekî vekiribû. Rêber Apo ev yanî wekû bi xwe dibêjî yanî du hilbijartin pêşiya wî hebû yan derketina çiya bû çiyayên Kurdistanê yan jî bi şêwazekî em bêjin derketina derve bû ku rêber Apo hilbijartina a di dwa da pêşiya xwe ji bo ku derketina a çiya helbet bi xwe re hinek pirsgirêkên dinê tanî ê ku êrîşên ê mezin ji xwe wê li ser çiyayê Kurdistanê hatiba çêkirin û bi vî awahî hewldanê ê tunekirina hereketê di wa çiya de wê çêbûbane derketina derve ewekî netîcekî wisa dikarî bi xwe re derxista ku êdî doza me di vegeriya saha a navnetewî a cîhanî û welatên cîhanê jî diketin bin berpirsyariya em bêjin naskirin û şopandina a doza taybet gelê Kurd. Servî esasî helbet yanî dostên sexte ê ku xwedî yanî hinek sozên ku wê xwedî li bêjin derketina rêber Apo derkevin piştî demekî êdî rûyê rast em dikarin bêjin yanî qînaa a li ser rûyê maskeya a li ser rûyê va dewleta bi derketina rêber Apo re ket gelek em bêjin aliyên ê ku hesabê wanî siyasî hebû li hevkirinê wanî siyasî hebû
انجام ده بون شريكي اي قومبلويا كل دجي ريبرتي وشخوا دصالة نوتو نهده ب هفكاريا قلق آلي ودولتا ريبر ابوج ودولتا تركيا هات تسليم كر نها ام بيجن دركتنا ريبر ابو هلبت يعني جروجلاتا نافين وهبونا دوزا كرد روجلاتا نافين ده بسري خو قلق معادلة تبلي هف يعني تبلي هف دكي تشاوا يعني مثلا ام ذكرن بيج نها دروجا ما يرو تجي بشتي افقا صال ج قومبلي نافنتويا كو سري بر ابو هات شكرن هيجي يعني ام بيجن دوزا كرد وك كفري اساسي ايكو ذكر معادله اروجلاتا نافين ج رنگي كو هي درخ يعني حساب ايكو هند يعني تايبه ام بيجن لسر قضيه كردي هر چار پارچه كردستان ده دکاره مثلا بخور چاره سریان مازن جی بینه و ده همان وقتی دجی نه چاره سر کرنا آدوزا کرد تایبت در چار پرچا دجی سدم آلوزین ای اساسی ای دهری میده چی ماج بر يعني مثلا ريبر ابو بطرحه اكو بيشكش كريج بو ام بيجن دروجلاتا نافين د چاره سرين يعني دناف دولتنا تو د چاره سري اي كودكار تشي بجبو نتوين دني بفيرنجي يعني خدي بروجي كي نه يعني قالك بيجن تشتي اكو هنا سروبني هفد بن بفي طرحه اكو تشيوي دركتنا ريبر ابو يا وي شغي هلبت مثلا يعني دوزكي بيجن دوزكي بالوزي يعني يا قالي كرد دو اورتيد هي ابعاد وي تاريخي هنا ابدوزاها مثلا ام بيجن يعني بصدي صلاي انكار تكرن لسربي اساسي جلك شورشي كتبي هريمد هاتن كرن جبوب داس خستنا ما في خويا ناس نامي وكو قالي كرد بشكو هاتن كرن هاتن تشو ساندن قتل عام تشيبونه فاف ام بيجن يعني هابونا في دوز دروجلاتا نافين بسري خو يعني وك هرتم رنگكي ج آلوزی جبرکو چاره سری دویدنین انها ام بالا خو بدنی مثلا د ترکیه د سوریه د العراق د ایران یکج مجارن ای گرم ایکو مثلا بدهه سالا ام تکارم بیجن دروجه ویده و يعني بشوازك المنده چاره سریه يعني بشكل ايكو هي ناي قبول كرن نابه جبر انكارا ناس نامه كي تكرن إنكار قالك تكرن وأف قال هلبت يعني لهمبري في إنكار كرني لهمبري فقط العامة لهمبري في سياستي إيش أو ساندني إيش بو في ناس نامه لسر بياي فهبونا وي يعني أم بيجن هبونا دوزكي بفيرنجي دروجلاتا نافيند هلبت بخور أنجامي بفيرنجي درخ يعني آلوزين إيه كوهنو قورتردك يعني أو بيجن توبا آجر آكو ريبرتي بنافتك زيادة بونا آلوزي يعني اف بيجن سياسة ايكو هن بفيرنجي ايدي في دوزي آلوستر دك جبر كوليجارينا چاره سريه كي ديمقراطيك دناف سيستمي ايكو هي تني بالمقابل تشد يعني آلوزي زيادة تردب إنكار زيادة تر سرهلدانا جلال همبري يعني تايبت جلي كرد جلين دنيجي الهمبري و سيستمين ديكتاتور اي فاشيست ايكو هن بخوره هی پرزگری که ماستر دکه جبوه که کو ریبر آپو آویا یعنی تایبت یعنی ام بیشن هبونا کسایت ریبر آپو لفی درجی آنین آستا آکو یعنی وک سدما آلوزیه بدن نشاندان اساس شخص ریبر آپو دجی خواستن وی یعنی وکو هاگر ریبر آپوش اورتی بیراکرن وکو اف پرزگری جو اورتی بیراکرن به وی رنگی إيريش تايبت كسايت ريبر أبود يعني لسر أساسك أو وكو ريبر أبو بنافتكي يعني أو توبا آجر أكو هي يعني يعني بشيء وازكي تي طمران تي جهولي راكرن تي بيدن كرن وبفي رنجي يعني شار سريع في آلوزي أم بيجن ليجارين كي بفي رنجي جالي وهبو هلبت تشتيكو حتى نهادبه بعكس يعني ليجارينا شار سريع جالية بيجن خدية ناس نامه كي كو هاتي واندا كرن أو أساس خده أو دبسة دما چاره سري و بيجن توازنات إيكو ويتشي ببند هريمة ده بفي رنجي نيزيك ده
يعني ام دكارم بيجن إيريشين دولة تركيا تشاوكو يعني نوتو حيش بتهديد مازن إيكو إيريشي سوريا بكن بحجتها هبونا ريبر أبويات في هرمده أساس هي بردوامية يعني وي قومبلوي الهمبري قلمي تركيا دولتك يوسايجي حمو ديروك وحمو أمبيجن كي داريد تشبك فانا بر بزانا بون هلد بجير وهول ده بفينا درس بدقلان هول ده كود حافظة ويا تاريخي ده ذاكرة أمرو واده تشتكي به يعني هل بجارتنا إيريشين إسر تايبت هرمي ما سريكاني د ساڵاتچوی نەهێجۆت مەهێدە نەتشتێکی تەسادف بوو و ئەوێ چاغێژی مەگو و بڕاستی پڕ بزانە بوون هاتی هەلبژارتن ئەساس پەیاما vê هاتداین یعنی کو ئەم بێژن هەوڵدانێ ئێ بێدەنگکردن و چەوساندنا ناسنامێ هێ یعنی ئەف سیاست لەسەر کارن و حتا کو ئەف ئەرمانج پێکنێ هەوڵدانی دەولەتە تورکیە وەکو وێ بەردەوام بکەن بە vê رەنگیانی انها ام بيجن اتفاقيا ايكو دنابرا سوريا وتركيا تشيبو وكو ماغو يعني سروكاتي اساس ريبر ابو براسي كدا دولتا يعني ام بيجن تايبت حافظ اسد دوختا خود بيجن دولتا سوريا خودي دركتنا اكو تشيبو ريبر ابو اف وسوك جهه قدر داين ديت وبفي رنگي نرخانج بركو 20 سالا ريبر ابو د سوريا دما دمكو ريبر ابو دركتجي هلبت قوتكو از يعني بخورة شركي لفيدري يعني دي شخص اخواته اشتا از نبم سدمي تهديدين السر دولة سوريا وك حرمز جبو خدي دركتنا چند سالا يا كود فيدري هاتبو تشيكرن ليه هلبت سياسة ايكو ام بيشنج آلية دولة سوري يعني الآلية دنيا تشتي كود هات كرن مثلا حتى فيجا فيشي وسب بتمامي ناس كرنا ناس نما عاقلي كرد تايبج لروجافاي كردستاني ام بيجن ما في كردا داين آلية چاندي ده آلية جياني ده آلية سياسي ده أفانا حمو آلية حمو رنگي يعني ام بيجن حمو بشي جياني ده براستي ما في قلي كرد ناس كرن واعتراف بيكرن شخوتنا بو حتى نهاجي تني د نوتو حيشتا د اتفاقي ايكو هاتي تشيكرن هلبت دنابرا دولة تركيا وسوريا د اتفاقي كي لسر اساسي ام بيجن دلخوده باراستنا اسينور وبفي رنگي مسا اتفاق اكو جرد بيجن اتفاقيا اداني لسر اساسي كو يعني تشتشتيكو سينور دولة تركيا تهديد بك دهندوري سوريا د وسوريا هفكار بش بوكو ام بيجن بدولة تركيا كو تهديد جهندري سوريا جبويتنا وبندوي هبون هلبت مثلا دناوي ديشتا تسليم كرنا كاسين كل في دري تكوشين ديكنج بو بيشن دوزاخو وهروها اف يعني بيشن اتفاقي هلبت اوجد تعيني مهد بيك هاتبو ليه يا جوي جرين تركو قومبلويا كو تشيبو بو سريبر ابو دنهي جوت مهد ابو يعني ام بيشن بالتحديد اكو دولتها تركيا كرن لسر تايبت يعني تهديد ايج لبرانبري دولة سوريا ومجبور ماينا ريبرتيا يعني جبو ايدي دركتنا درفه دوي تاريخي دو هل بجارتنا في تاريخي جي وك ماغو يعني بيامكي برزلال تيتابو كو براستي لهمبري قالي كرد وبتواهي قالي هرمي دي شخص ريبر ابو ده اساس يعني اف ايريش بردوام نها ام لآلية دنيا اي مسألة بنرن مسا تجريد آسر ريبر ابو جبو بيدن كرن يا ريبرتي هر وها مثلا همو توجيهاتي ايكو چند سالی در باس بی ريبر ابو جبو روجاوای کردستانی و چاره سریا روجاوای کردستانی بون خودی دنگه کی مزن يعني تجاوبه کی مزن ج بکاتین روجاوای کردستانی و باکوری سوریه دیتن چاره سریا ايكو لوی دری چیبون اوانا برهنمایی ريبر ابو بون و ترکیه وانا باش دیدن لآلی کی تجرید سر ريبرتي هات گران کرن کو چند سال بردوامه لآلیه دنی مبیجن ایریشه ایل سرسریکانی و گریسپی هاتن چیکرن و عینی تاریخی بعینی رسالی اف پر زلال بوی يعني اف هلبت يعني بردوامية قومبلوية يعني
وەک مەگۆ ینی قۆنسەپتێکی کو هەیە ینی مەرحەلەکی ئێک و دەست پێ کردبوو نەتەنێ ینی ئەم بێژن چەند ساڵی دەرباس بوویدە ji destpêka tevgerê de bi şêwazên cuda cuda hewldanê êtûnekirnê hen. Di Bakurê Kurdistanê de çawa ku darbeya a duwazdê Eylûlê û piştî wê derbeyên ê li ser hev ê ku yanî çawa em bêjin li ser îradeya a siyasiya ku di Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de çê dibin ne tenê ji bo gelê Kurd tevgerên şoreşger ê ku di Tirkiye dixwarêxistin kirin bi tevahî ji aliyê dewleta Tirkiye hatin hedefkirin û ev di zihniyeta dewleta a qewmewî a ku hey li Iraqê li Sûriye li Tirkiye û li Îranê bi tevahî neqebûlkirina renga neqebûlkirina nasnameya neqebûlkirina îrada gela vê bi şiklekî tebîî bi xwar derdixe ku li hemberî taybet gelê Kurd ê ku di nava tekoşînê de ji bo ku mafê xwe bi dest bixe taybet li hemberî wî û li hemberî tevahiya gela hereketekî îrade şikandinê di va dewleta de hebû û niha jî berdewam. Li Bakurê Kurdistanê niha mesela bi va girtinên ê ku çêbû ku mesela yani yani ya herî dawî em bêjin êrişên li ser HDP heta salê derbas bûyê işte avêtina qeyûma ya ser belediya hevserokî belediya yani ji pêncî û şeş şaredariyên ê ku di destê HDP de niha pêncî û şêst û pênc şaredariyên destê HDP de niha ji wan şeş şaredarî destê HDP yani em bêjin mayê tev ku bi milyona insan dengê xwe dabû ev ji xeyrî siyasetên yani hovane ku herî dawî bûyera avêtina du kesa ji helîkopterê bi rastî ev rengê herî dawî yê hovîtiyê ku di dewletekê bêkirin û pêşiya çavê dinyayê. Li ser Başûrê Kurdistanê êrîş hene ev bi destê dewleta Tirkiye û bi hemkariya hinek hêzên dinê heta bi çavgirtina hinek em bêjin dewlet wekû yani dewletên ê navnetewî ê ku di herêmê de hene li ser Başûrê Kurdistanê hem dagirkeriyek pêk tê hem îrada gel li wê derê tê şikandin insan li wê derê bi navê em bêjin beşdarkirina vê xıyaneta mezin insan ji bo tejnîdkirina insana ji bo berjewendiyê xwe li Başûrê Kurdistanê xebat û tevgerekî bi vî rengî ji aliyê dewleta Tirkiye tê kirin helbet yani dewleta Tirkiye vê dikir lê bi bêdengiya a navnetewiya ku hemberî vê heye em bêjin hevkarî pêr tê kirin. Li ser heman wextê de mesela di Başûr de li ser Şengalê êrişî ku çê dibe perçê heman lêstokê li Rojavayê Kurdistanê ev tehdîdên ê ku niha li ser Rojava hene ku mesela çend sala yani bi eşkereyî hat kirin êrîş hatin kirin û niha di va rojê dawî de jî dîsa wekû işte em bêjin terorîst li wir hene nehatin paqijkirin gerekî bên paqijkirin bi va hiceta riya a êrîşekî nû Erdogan ji bo xwe vedike lê dunya tevahî şahid ku yani tevlîheviyên ku di navbera Ezerbaycan û Ermenistanê de tevlîheviyê ê ku di Lîbya de tevlîheviyê ê ku em bêjin ji bo behra spiyê ku çêbûye evane hemû esasen bi destê yani em bêjin yani bi destê Tirkiye didin kirin. Yani em Tirkiye nexwedî ew hêza ku ev qasî dunyayê re mudaxele bike lê ji ber berjewendiyên Amerîka, Rûsya, hêzên dinê ê navnetewî ê ku li ser karin ji bo ku bikaribin rojhilata navîn hem siyasetekî alozî çêkirin û li ser vê xwe desthilatdarkirinê bi dest bixin li ser vî esasî ev rol ji Tirkiye re hatî dayîn Tirkiye wek hespê êtirwa da pê feteh tên kirin li her derekî alozî li her derekê jî yani cihê ê ku alozî hey Tirkiye li wê derê hey di ser Tirkiye re dewletên dinê êdî dibin xwedî axaftin li wan welata û êdî siyasetên ê ku em bêjin hem bi rêvebirinê hem bi şêwazekî em bêjin destxistina wan welata bi şêwazekî tê çêkirin niha li ser Kurdistanê jî di her çar parça de jî siyasetekî ê bi vî rengiyê înkarkirinê îmhakirinê bi şêwazekî îrade şikandinê li ser taybet gelê me tê meşandin û ev yani helbet komployê berdewamiya komployê û hêzên ê ku di komploya ku ser rêbertî beşdar bûn carek dinê li hemberî vê tabloya a ku çê dibe di rojhilata navîn de taybet li hemberî gelê Kurd bêdengiya xwe diparêzin.
بله یعنی چەند ساڵێ دەرباسووی دێ تشتێکە بوو کوکاری بۆ قۆمپلۆڤالا دەرخە ئەوژی سەکنا گەلێمە بوو یعنی بە ساڵایەک و لە هەمبەری هەموو ڕەنگێن سیاسەتی قڕێژ سیاسەتێن فاشیزانە عقلیا ئا دیکتاتۆری یاک و گەلێمە حکوم دک لە هەر دەرێ لە هەمبەری وا سیاسەتە سەک ناگەلێمە بە ئیرادە بووی ناگەلێمە بەڕاستی لە گۆری زانستە دیرۆکی زانەبوونا کەتنا زانەبوونا خۆدە گەلێمە دە ئاستێکی بلند تەفگەریە ئەv بوو سەدەما ڤالا دەرخستنا سیاسەتên تایبەت ê dewleta Tirkiye û encamên mezin hatin girtin di vî alî de rêbertî helbet dibêje ku kes yanî dibêje ku ez heger di nav çar dîwara de bim jî ez kesekî azadim yani em behsa azadiya a rêbertî ya fîzîkî dikin em xwedivî alî de deynddarê em bêjin rêbertî dibînin û em براستی یعنی جبو کو وەک عالی فیزیکی درێبەر ئاپۆ بێ ئازادکردن هەلبەت تەکۆشینامە بەردەوامە و بەvê ساڵڤەگەرێ هەلبەت ئەv رەخنەداینامەیک و 22 ساڵ ئەم بێژن شەرتی ئەسارەتێ لەسەر سەرۆکاتی تێ فەرزکردن لێبەلێ گەلێمە ji destpêkê یعنی bisek naxwe ku me gotiye ev komplo vala derxistî vala derxistina komployê bi xwe perwerdekirinê bi xwe rêxistinkirinê bi xwe parastinê dikare çê bibe destkeftiyê me parastin rêbertî parastin e xwe parastin bi hemû awayet aliyê siyasî çandî jiyanî ji bo gelê Kurd vala derxistina komployê tiştê ku niha li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tê kirin tiştê li Başûrê Kurdistanê tê kirin helbet me got yani siyasetekî îrade şikandinê hemleya AKC'ye ya ku divê derbarê dest pê kir birastî carek dinê hişyarkirineke em dikarin bêjin ji bo tevahiya gelê me ku çawa tev bigerin çawa xwe rêxistin bikin çawa xwe biparêzin Rojavaya Kurdistanê jî hemleya a ku yani em bêjin hatî dest pêkirin demdema azadiyê ev helbet dema azadiyê ji ber ku em divê sed salê de yanî mehkûmî serkeftinên em êdî helbet venagerin berî sedê sala û em bêjin koletiya ku dixwazin li ser me ferz bikin em vêna qebûl nakin û me gelek tişt dane ber çavê xwe me gelek em bêjin wendahiyên giranbiha dane di riya em bêjin avakirina destskeftiya û parastina berjewendiyê gelê xwe li Rojavayê Kurdistanê nêzîkî 11,000 zêdetir şehîd hatine dayîn li ser esasê em bêjin xaka xwe parastin gelê xwe parastinê ji bo wê ku yanî destpêkirina vê hemlê hem ji bo em bêjin azadiya rêber apo hem jî ji bo rizgarkirina herî me meydagir kirî ji bo yekkirina doza me li her çar perça ji bo serxistina em bêjin doza a gelê me ya mafdar li tevahiya cîhanê ev em bêjin destpêkekî dinê yan jî em pêngavekî dinê di nava tekoşîna me de em bi vê girîng dizanin û di salvegera a komplo dijî helbet tevahiya gelê me ji bo bersivdayîna vê hemleyê jî li ser kar yani ev li hevkirinê em bêjin hewldanê ê li hevkirinê ku hene di navbera peyêneke û enekesê de gavekî girîng e em bi salayê rêbera po jî teekîd li ser meselê girîngiya yekîtiya netewî kir ev ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo bêjin tevahiya gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê li hevkirina gelê Kurd helbet vala derxistina siyasetên ê înkarê li dij doza Kurdî yani ev di dîrokê jî naskirî bêjin yani numuneya a gelê Ereb li pêşiya çavê me heye ku mesela yani 22 dewletê ê Erebî ku em bêjin di encamên nelhevkirina wadê yan jî encamên nebûna yek rêz doza gelê Filistînê heta niha mesela bi şêwazekî em bêjin rojava cîhanê de ye û siyasetên ê derve ê ku dikarin bi rastî va dewleta re mudaxelê ê mubaşer bikin em bêjin siyasetê cûr be cûr li ser
هەر وڵاتێکی عەربی بێ پێکانین چاوە چێت بە ئەم وێت بین ڕاستیەکی ئێ دیرۆکی چێبووی ینی ji بۆ پەرچەکردە ئاگەلێ کورد ئەم بێژن ji بۆ پەروەردەکردە هەر پەرچەیەکی لە گۆری زیهنیەتێکی سیاستên تایبەت ê dijmin çêbûne lê êdî em di merhelekê denin ku êdî em va tişta baş dikarin bibînin baş dikarin şîrove bikin êdî em ne di demekî denin ku mesela serheldanekî li perçekî Kurdistanê çêbibû tenê bûyî perçîr ve girê dayî bimîne em êdî gelekin ku di rastiya zanebûna xwe a dîrokî dene gelekin zanebûna nasnameya xwe dene zanebûna civaka xwe dene servî esasî ev em bêjin tekoşîna a ku heyê ji bo yekirina rêza a Kurda gelekî giring e gelek cara em vê pirsê dikin gelo bi rastî mesela ev kesê her kesekî ku ji xwe dibêje ez Kurdim yani ev qas zilma a ku li hemberî Kurda li perçekî Kurdistanê yan li perçê dinê Kurdistanê ku tê kirin dikare ku vê jinedîtî were yan jî siyaseta taybet dewleta Tirkiye ku êdî em ne tenê em behs dikin cîhan tev behs dike li ser esasê berjewendiyê yan jî li hevkirinê ê ku tarîxekê de hatî çêkirin vêna jinedîtî were yanî ji wê zêdetir heye ku mesela insanê ku li ser esasê nasnameya xwe ku stranekî Kurdî hatî guhdarkirin li cihekî li ser vî esasî li orta cadeyat bê kuştin ku ev bûyer mesela li Enqerê çêbû herî wek me behs kir herî dawî bûyerê avêtina du kesa ji tayarê eveya êdî yanî divê ku yanî kesekî ku hisê mirovahî tê hebe rûnê û li xwe bifikire kesekî reş li Amerîka yanî ji ber cermê wê reş li Amerîka hat kuştin dunya tev ji bo wê rabû serpiya gelo insanê me ê ku ji ber nasnama Kurd li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê ku tên qetilkirin ne hêjayî ku dunya tev ji bo wê rabin ne tenê Kurd ji bo vê bangewaziya me jî ji bo tevahiya hêzên ê Kurdî wekû em bêjin tevgera jin wek kongresdar jî ew ku bi rastî êdî her kesekî siyasetê xwe ê ku heyî carek dinên berçav di derbas ke taybet ev rol divê jinê ê Kurd bileyzin li hemberî bêjin siyasetê ku li hemberî me hene siyaseta înkarê ya ku li hemberî gelê Kurd heye ev dibi ku li Rojavayê Kurdistanê be dibi ku li Bakurê Kurdistanê be li Başûrê Kurdistanê be evana li Rojhilatê Kurdistanê bê ferq û cudahî di vê sed salê de divê em ji bo xwe tekoşîn bikin divê ku em bizanin êrîş li her cihekî li ser kî be li ser her kesekî heger em bi vê yekê bi vê rihî tev negerin wan dahakirinekî dinê a gelê Kurd tu kes qebûl nake yanî êdî em bêjin demekî dîrokî ye bi rastî demekî dîrokî ji bo gelê Kurd em fursatên tarîxî yanî ji mer çêbûne derfet hatine vekirin ku em êdî hêzekî ne ku cîhan tev me nas dike em wek bêjin doza me di tevahiya cihanê bûyî dozekî navnetewî bûyî cîhanî taybet jina Kurd di vî alî di rolekî mezin leyîstî ji bo vê di meseleyekî tiya a Kurda de jî em dikarin çawa ku di asta cîhanî di me rol leyîstî di nava xwe de jî bi yekbûna jina bi yekdengiya jina em dikarin rolekî baştir rolekî girîngtir bileyzin em di wê baweriyê de ne demê ku em bixwazin em ê bikaribin vê rolê bileyzin ji aliyê rêxistinê jina ve di taybet di meseleyekî tiya netewî de her wiha em bêjin ev mubadera a ku li vê derê dest pê kirî navbera aliya de em girîng dizanin û em dibêjin ev divê ne tenê li ser asta Rojavayê Kurdistanê tevahiya Kurdistanê yekî tiya a netewî gelekî girîng e bi rastî ji bo vala derxistina hemû zihniyetên ê ku tê de înkara nasnameyekî heye girîng e rêbera po yanî rêberê gelê Kurd e kesayetekî ku pêşengî ji bo doza Kurd kiriye vî alî de divê ku yanî fadla rêber a po di cîhanî bûna nasnameya a Kurda divê bêzanîn û li gorî wê em bêjin hemû partî û aliyên ê Kurdî doza azadiya rêber a po wek erkekî esasî ji bo xwe bibînin helbet bi yekîtiya netewî jî
ئەمێ بکاربن قۆمپلۆ ئاکو لەسەر ڕێبەرتی و هەموو قۆمپلۆیان کو لە هەمبەری گەلێ کورد هەنە ئەم ڤالادر ئەم درۆژلاتە ناوین ئالۆزیین جدی ژیان دکن ئالۆزیین ئێک و سەدەمێوان قەومینە سەدەمێوان دینینە سەدەمێوان مەزهبینە سەدەمێوان جنسینە ئەف ئالۆزیە ئێکود هەریمێدە تێن ژیانکردن نەتەنێ درۆژلات ناویندە di cîhanê de êdî sedema têkçûna mebdeên mirovan e sedema têkçûyîna mirovahiya mirovan bi vî rengî em bêjin yanî êrişê ku li ser cîhanê bi hemû aliyat aliyê îdeolojîk li ser mirova hene ewekî datîne erkekî datîne pêşiya me yanî bi projeya a ku li Bakurê Sûriye hatî pêşxistin taybet em bêjin proje a netewa demokratîk de ku di naveroka wê di biratiya gela bi hev re jiyan kirin hevdû qebûl kirin heye eveya em dikarin bêjin rê li pêşiya hilweşandinê ê ku hene di cîhanê de digirin ev hilweşandin di aliyê em bêjin ça jiyana a mirovahî de tên jiyan kirin yanî em tenê behsa wê nakin ku sîstemek hildiweş bi rastî cîhan mirov li hemberî xeteriyên mezin ji bo vê yekê em dibêjin ku hevgirtina a ku heye di navbera gelên herêmê ji bo demokratîzekirina sîstemên ê qewmewî ê di herêmê de mesela li Sûriye ji bo demokratîzekirina Sûriye ji bo gav avêtin ber bi Sûriyekî nemerkezî Sûriyekî pirreng gavên girîng ev nimûneya a ku li vê derê çê dibe dikare bibe bêjin nimûneyekî ku wek riyekî çareseriyê ji bo alozîya a ku dewleta qewmewî jiyan dike fe ev hevgirtin yanî ne tenê komploya a ku li hemberî rêbertî bidîtin em komployên ê ku taybet li hemberî welatên ê ku dirojilata navîn de jî dikare vala derxe çima ji ber ku êdî em ê çareseriya xwe bi xwe pêşkeş bikin çareseriya a ku di hundur de hundurê her derekê de ku em bêjin her welatekî ku em tê de jiyan dikin mirov tê de jiyan dikin çawa meselen bi hevgirtinê bi hevkirinê dikare sîstem demokratîze bibe û ji mudaxelê derve xwe bigire yanî bi xwe bibe xwedî çareseriya çawa dikare çê bibe evêna di vê nimûna me derketî tenê ew tê xwestin ku ji aliyê em bêjin tevahiya gelên herêmê piştgiriya vê bêkirin helbet yanî mesela niha em bêjin hevgirtina di navbera Kurd Ereb Sûriyan eveya bersiv dayînekir ji bo ku yanî hem şêwazê jiyana a ku li ser insana tê ferskirin û li hemberî wê nazariya a ku rêber a pêşxistî ji bo bi hev re jiyankirina gela ewek e yanî em bêjin terhekî nû ev hevgirtin isbata wê ku mesela xwedî derketinekî rêber apo heye bi vê bi xwedî derketina proje a ku hatî pêşkêşkirin herkes bi vê bi yek dengî vê dibêje rêber apo bûyî sedema a ku em bêjin herêm bê rizgarkirin ji gelek Ereb dibêjin me Asiyê ê ku hatiba jiyankirin belkî 100 salê dinê em nav hev di nav şer de bane em Ereb Sûriyan şerekî dîrokî belkî dîset nav me di çê bû bane lê bi terha ku rêber apo pêşkeş kir ev rê hat qutkirin yanî ev ixtisar çêbû ji ewqa nakokî û şerê ku wê çêbû bane servî esasî xwedî derketina rêber apo ji aliyê hemû pêkhateya bi hevgirtina a ku navbera gelat çê dibe xwedî derketina a em bêjin kesayeta rêber apo bi xwe yê jî û di vî alî de jî em hem fikirbûnekê di nav hemû pêkhateya dibînin ji ber çareserî tê dîtin ev bi şêwazekî helbet vala derxistina komployê ji ber di komployê de ev hat gotin rêber apo işte mesela dewleta Tirkiye dibêje dixwaze erdama perçe bike dixwaze mesela teqsîmê dixwaze bike dewleta Sûriye re ev gotin ji êdinê re ev gotin lê bi hevgirtina a ku navbera gelat çêbû herkes gotin na ev proje ne ya perçekirinê bi eksî wê ya hevgirtinê ya bi hev re jiyankirinê û isbata wê eno em di vê rewşa a ku dunya aloziyê jiyan dike di Rojavayê Kurdistanê me karî bi hev re jiyan bikin ji bo wê hevgirtina a ku hat yanî di nav gelên herêmê çêbûye bi rastî jî bersivekî pir baş e ji bo komplo lê belê em dibêjin ev nebese di rojhilata navîn tevahî hevgirtina a di navbera a gelat a ku wê çê bibe
یا کوژ بۆ وێ تەگۆشین تێکردن هەولدان تێنکردن ئەو وێ ببە سەدەما بەهارێکی نوح ji bo tevahiya rojhilata navîn helbet em pêşengiya vê jî em dibêjin rêber apo bi fikir û ramanê xwe digire ji ber vê sedemê jî em dibêjin ku rêber apo divê fîzîkî jî azad bibe di nav va gela di jiyan bike ji bo ku bikaribe em bêjin ev proje a ku pêşkêş kiriye bi şêwazekî hem bi jiyanî bike hem jî rêber apo vê heq dike ku bi rastî wek fîzîkî azad jiyan bike ji ber kesayeteke ku bû xwedî tarhekî nûh ji bo tevahiya cîhan. Niha tecrîd helbet yanî em dibêjin ku ji destpêka rêbertî hatî girtin heta roja me îro esas tecrîdek heye. Ev tecrîd ne şert ku illa hevdîtin hatin qutkirin ji xwe ev çend sal hevdîtin hatin qutkirin yanî bi şêwazekî keyfî rêdane yan jî girtin. Lê mesela bêhiqûqiya a ku hatî meşandin ji destpêkê heta niha ji xwe mesela seroketî li gorî qanûnên netewî bi şêwazekî heger hiqûq hebe bê hiqûq hatî revandin û teslîmî Tirkiye hatî kirin. Ev di nav hiqûqê ê navnetewî de em nav kevanokê dibêjin tu cihê wê tune lê hatî kirin. Ji destpêkê heta niha mehkemekî adil li hemberî rêber apo mehkemekî adil ji bo rêber apo çê nebûye. Di hundirê Tirkiye di mehkema a ku wek leystok hatî çêkirin bi çend kesên ê ku mesela em bêjin yanî xwedî zihniyetekî faşîst ya dewleta Tirkiye ya ku bi sala zaten dijminatiya nasnameya me bi tevahî dike li wê derê wisa wek em bêjin şanoyekî hat pêşkêşkirin û rêber apo di encamê wê de bi destpêkî bi edamê piştre jî bi muebeda a girankirî hatî mehkûm kirin. Rêber apo di cihekî têgirtin ku tu zirûfê wê ê ji bo girtiyekî musa'id nîn yanî wek aliyê fîzîkî de. Li gel ku ji heqê xwe ê wek kesekî ku girtî bit di qanûnê Tirkiye de tiştê ku heta ê Tirkiye de ê ku hene ji bo rêber apo pêk nayê. Ji mafê xwe hevdîtinê, ji mafê xwe xwendinê, ji mafê xwe dîtinê, ji mafê xwe em bêjin ku kes dorawî hebe hat mehrûm kirin. Li ser vî esasî yanî em bêjin em di cîhanekê di jiyan dikin ku berjewendî tê de esasin. Berjewendiyên siyasî ne berjewendiyên em bêjin li hevkirinê ê ku di navbera sîstemên ê sermayedar li ser esasê berjewendiyên zêdetir aborî ne ev pêk tê. Em nikarin behsa yanî behsa hiqûqa bikin di cîhanê de. Di cîhanê de hiqûqê ku hatine çêkirin li gorî eqliyeta welatên sermayedar dikarin hebin yan tinen. CPT jî maalesef heta niha tenê wekû aletekê di destê va anzîmê ê desthilatdar dikar dike. Heger na tu hüccetê ku heta niha li hemberî rewşa rêber apo bêdengî hebe tu hüccetê CPT nîn. Piştî ev xwe sal ji girtin û em bêjin îşkencekirina heta ya fîzîkî û muhawelê ê ji ortê rakirina fîzîkî ya rêber apo ku hat ji herdayîn û ev bi isbat çêbû ku di nava bêjin yanî tayê porê ê rêber apo de encamê tehlîlê ku çêbûn hêdî ji herdayînek heye. Rogmî ev xwastişt ew xwe sal derbas bû CPT nû wekû em bêjin daxuyaniyekî şermok derbarê rewşa rêber apo da ku li wê derê hiqûq nayê meşandin û ev îsal. Ev ya helbet ne tiştekî wisa ku bê qebûl kirin yanî û em rastî bêjin yanî tiştekî dervê azadiya rêber apo me tatmîn nak êdî. Daxuyaniya CPT û êdinê divê tenê û tenê di wê çerçevê de bin ku me tatmîn bik. Yanî mesela mehkemeyekî adil li Ewropa ji bo rêber apo yanî bi mehkemeyekî navnetewî divê bê çêkirin ji ber rêber apo wek kesekî terorîstê bi bêjin têgirtin û tê mehkûm kirin. Tirkiye niha tawanê şerê ku di Sûriyê tenê dikirî heger li ser wa bê muhakeme kirin
تروریستی هری مزن و دولت ترکیه تکرن دولتی که بخواد ترور ارهابی که بخواد چتای دشین لیبیا بخواد چتای دشین ارمنستان بخواد چتای دشین تواهی دنیای چاوات کاری کسی که محکوم بکو او چتا اکول ویدری شر دکرن کو ریخستنه کی ارهابی دنیا ام بیجن تهدید دکرن ریبر اپو پیشنگیا پروژه کی وساکری کو دنیا ج ام بیجن ج تنظیم کی وکو داعش بفکری وی هاتی خلاص کرن چاوات کار الویدری به محکمه کرن اویا ایدی دوزکی جهانی ام داخوازش سی پی تی ناکن کو داخویانیش بو ریبر اپو بده ام داخوازش سی پی تی کن کو ایدی محکمه کی عادل نابنتوی جبو ریبر اپو بکرن کو گمانی ما لسر عدالت دنیای تایبت في آلید هنه و هلبت ریبر اپو ایدی دوی بی آزاد کرن کسی کی جبر رامانی خواه جبر پیشنگیا گلی خویا دوزا گلی خویا مافدار یا کو ایدی جهان تفجی بیجن تأیید دکن کو نحقیق لوی گلی تکرن لروج آوای کردستانی دبیجن راسته و پاراستی و خودی مافن الجهدني لی پیشنگیا وی پروژه ریبر آپو کری جبوی ام دبیجن در وی آزادی ریبر آپو تشتک ما تطمین هک اف گلک جارا هاتی گوتن یعنی ما گوت گلی ما براستی لسر پیای لجه کولی لی جبر مجار آزادی آریبرتی هلبت تشتی کجمتی خواستن گلک زیده تره ما گوت ام دینداری ریبر آپو نبه هبونا خواه و بتشتي أستا أكو أم كهاشتنا ديندار ريبر أبون دفياليته سرفي أساسي يعني نتني أم بيجن روج آواي كردستاني لتهواهية جيهاني قالي كرد لكي دري دفي أم في بزانن نوتو نها دقرتنا سروكاتي دي رابونا جيهاني يا قالي كرد باندور كركو ريبر أبو أم بيجن مؤامرة آکو هبو هدف ایکو هبو یا جی پلان ایکو هبو دجه هکی هات سکناندن نهاجی به تکوشینا ما و ببرخدانی آکو گلی مد که گلک پلان یک بیک هاتن بالا درخستن لی اف ام بیشن آستا آکو هی نلگوری پیوست دوی هزه دتر ام یعنی تایبت ام بیشن سری دجن جوان بتواهی گلی ما برحي إكو أم لهمبري قومبلويا نوتو نهي ساكنين أم إيرو جيوسا سربيابن إيرو جهر دمي زيدتر قومبلو لسر كارن قومبلو كار لسر كارن أم دفي خودي لخدر كيفن ما قلت يعني هيزن بيجن يعني كردي لهر چار پرچا بتواهيا قلمة ونتني قلمة دوستن گلی مال کی داری بن دوی براستی بهفره مل بمل ناف کار دبن لسر خبات بن جبوکو ایدی وی دوزه بجهانی جیبکن و بکار بن بیجن انجام بهستر ورگرن دولت ترکیه نها دو وقت خوی هری ضعیف دی دو وقت خوی ایکو راستیا قناعاوی یعنی قناعاوی هاتی خستن راستیاوی درکتی دوی دمیده دکارن جهانی ر هم راستیا خو هم راستیا دولت ترکیه فاشیست باشتر بدن ناس کرن و هر کس بکی حقیقتا کو ام براستی تخوازن چه د جهانی بگن دروجلات نابین و د ولات خود ام تخوازن به چه شکلی بجین ام دکارن وینا باشتر بدن فهم کرن بدن ناس کرن و ام دوی ویج دنیای ربیجن کو اوی کو آستا تکوشینامه آستا زانبون و تکیشنامه آنیه ویداری ریبر آپوی جبوی بهفره جبو کام ریبر آپور آزاد جیام بکن هر کس دوی سرکار